سەرۆکۆماری تورکیا ڕەجەب تایب ئەردوغان وڵاتên ئەوروپا گونەهبار kirin ku yedbûna hewangeh bû balên siyasiyên komalên terorist û daxwaza Yeketiya Ewropa bo guhorîna qanûnên Tirkiyeyên dijî terorê bi komîdiyeka reş nasand. Bize demokrasi بۆ ئەوên dixwazin wana li sermafê mirovan û demokrasiyê bidin me, wan alîkariya pêwîst bۆ me dijî terorê nekirine. Ev e mezintirîn astenge di riya geşepêdana aborî de. Li va jî vê çendê Yekîtiya Ewropa rê didine terorîstan bikevne Ewropa. Ew alîkariya diravî bû wan berhev dikin. Ew wan han didin. Îro bo rêxistinên terorîstên cudaxwaz li Sûriya û Iraqê zor girîng e baskên siyasiyên wan rêxistinan li Ewropa parastîne. Lê welatên Ewropa û netewên yekgirtî rewşa mafê mirovan û demokrasiyê li Tirkiye bi çavekadî dibîne. Tirkiye li roja sêşembe kefte ber rixneka giraniya Komîsyona Ewropî ya Mafê Mirovan. Peyvdarê Komîsyona Bilind ya netewên êgirtî da zanîn çendîn rapor derbarê zêdegaviyên leşker û hêzên parastina Tirkiye li deverên Kurdan li başûrê Rojhilata Tirkiye bûne cihê nerahetiyê. We have received reports of unarmed civilians. Rapor ji cem sivîlan gihişteme dibêjin bi zanabûn teqel jin û zarokan hatîne kirin. Avahî hatîne wêrankirin, piştî keftîne bertûbarankirinê, ziyaneka mezin gihiştiya malên xelkê Cizîrê û bê belgeyên hatîne girtin û eşkencedan. Rêgirî li ambulansan hatiye kirin, danek hine birîndaran. Komîsyona Mafê Mirovan ya netewên êgirtî dibêjit divê Tirkiye rêzê li mafê mirovan bigrit û rê bidite komîteka lêkolîna serbixwe seredana Cizîrê û cihêndî bike. Most disturbing of all, Rapor zor li cihê nîgeranî û nerehetiyê ne. Piştî şahediya hindek xelkê Cizîrê ku dibêjin pitir ji 100 kesan di sê bindavan da xwe diparastin. Lê hatbûna dûrpêçkirin û bi mirov ve hatîne şewtandin divê lêkolîneka baş bête kirin. Lê mixabin hikûmeta Tirkiye bersiveka baş nade. Şareza bawer dikin behrekane aramiya Tirkiye ji egera rewşa şerê Sûriye û Iraqê ye dijî komala çekdarên dewleta İslamî û behrekadî siyaseta navxwî ya hikûmeta Tirkiye ye. û li dawîtirîn hêriş kar bi destên Tirkiye ragihandin bi teqîna otomobîleka bomkirî 3 kes hatine kuştin û 45 kesên dî li Amedê birîndar bûn. û her ji meha heftê sala borî û bi dawî hatina pêvajoya aştiya di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û hikûmeta Tirkiye bû yerên tund û tîjiya berew zêdebûnê ve diçin. û heta niha çi nîşanên dûbare danûstandinên aştiya li Tirkiye xuya nakin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.